Enstîtuya Çanda Kurdî li ser şûnwarên civaka cihû li Kurdistanê semînerek pêşkêş kir. Semîner ji aliyê Profesor Doktor Thomas Schmidinger ve hate pêşkêşkirin. Profesor Doktor Thomas li Zanîngeha Kurdistanê li Hewlêrê û li Zanîngeha Vienna profesor e dersan dide. Semîner bi zimanê Almanî û Kurdî hate pêşkêşkirin. Rojnamevan û nivîskara Kurd ya ciwan Aljîn Hesen ew semîner bi rêve bir. Ew bi xwe jî li Zanîngeha Vienna beşê Rojhilatnasiyê dixwîne. Hejmareke mezin ji rewenda Kurdî û cihûyên Nemsa di wê semînerê de amade bûn. Di semînerê de bêhtir behsa bîranîn û dîrokên cihûyan li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo hate kirin. Wan li Qamişlo cihûyan bazara Yahûdiyan jî ava kiribûn. Piştî ku ji Bakurê Kurdistanê koçberî Rojavayê Kurdistanê bûbûn. Enstîtuya Kurdî li Vienna ku Silêman Mehmûd rêveberê wê ye, ew jî xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, gelek çalakiyên bi vî awahî yên baş, rêk û pêk pêşkêş dike. Also ich habe mich immer für Her tim kêmnetewên ku di nav kêmnetewan de dijîn bala min dikişandin û tiştekî ku li Kurdistanê pir balkêş e pirrengiya olî ye. Yek ji wan olan ji aliyê dîrokî ve civakên cihûyan in, yên ku li Iraqê di destpêka salên 1950 de ji holê rabûne. Îro bi tenê komelgeheke biçûk li Kirmanşanê maye, ji bilî wê jî Ti komelgehên cihûyan nemane. Îro hê jî bermahiyên madî hene, wekû kinîs, goristan, xaniyên ku di taxên berê yên cihûyan de û bi piranî jî ew wêran bûne. Ji bo min ya balkêş ew e ku di roja îro de nêzîkatiyên bi çi rengî hene li hember van bermahiyên çandî, yên ku di heman demê de bermahiyên herêmê bi giştî ne. Weke din jî balkêş e, bê ka çawa civakên Kurd îro li ser vê ji holê rabûna komelgehên cihûyan gotûbêj dikin. Îro me ev çalakiyê pêşkêş kir bi Thomas Schmidinger. Me gelek qala civaka cihûyên ê Kurdistanî kir, ê li Kurdistanê Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat. Gelek miletê me yê Kurmanc ê Kurd hazir bûn û miletê ê cihû û ê Nemsawî jî hazir bûn. Em jî weke Enstîtuya Çanda Kurdî em gelkî kêfxweş bûn ku îro me karîbû li ser pêkhatiyeke Kurdistanî, Kurdî ser ser civaka cihûyên Kurdistanê ku berî niha kesekî ser vê meselê qal nekiribû, semînar çênebûn. Merbaş, navê min Yasmîn im. Ez Nemsayî me. Komele me gelekî projeyên li Rojava hene. Îşev gelekî balkêş bû û jî pir mirov balkêş hebe.